Navê min Caziya ye. Dinya berê me giha me paleyî dikir, me gêre dikir, me rêsî dikirin, me hûrik hejik û çilo dikirin, me pez xwedî dikir, me bêrî dikir, me rêxê davît, me tevrike û çape dikirin, me avî çê dikirin, me rez çê dikirin, me dimsê çê dikir, me mewîja çê dikir. Berê xweş bû. Gundê me ava me dûr bû bi kera bû. Ava me bi kera bû. Bi kera çû navê. Îca em hatin gundê me ra xizûrê xwe jî me piştê werîsa hildigirt. Me ew jî elimandin kera. Me bi kera. Me gêre dikir. Me şixre dikir. Me paleyî dikir. Me ka dikişand, me tene dikişand, me xanî diseyandin, me xanî ax dikirin. Em çûn bêrî çolê bû. Me diştem kera şîr lêkin, me şîr pişta xwe dikir tanî. Gedê me hûr bûn, me heyatik huzûr nedî. Hema dinya pir xweş bû, sakîn bû. Me paqijî ja ma eliman kerê gundê me re bavê min ker dibirin avê. Rokê me anî cila kerê lê kirî û xezûrê me tişkî nehişt. Xeber da got çima tu kerê di bavê got te qurbana kerê. Min got ker qurbana min. Êca av û rûn wek hev bû. Têr xwe nedişuştin. Me îca eliman kerê îca têr xwe şuştin. Herî jî ana aso taş lê ketine av pir e. Ana dinya xweş jî bî nexweş jî bî. Me cot me ga dikir, me bizar dikir û me şixre lê dikir mêrik şixre lê dikir me jî dikişand. Me tanî jî heywan girê dida me dewara gêre dikir me îca bi melê ve didêra berva dixist. Me îca ka dixistin parasa didibû me ser piyê xwe dikir me wizlama. Heyata me tune bû. Hê çap kin. Ana temîzî çêbûye. Pere çêbûne. Pir xweş bî, qerpê me reş bî. Em yê xêra yekî naxwaze qîza. Me bes me bilxur dihêra. Me bilxur dikeland û me dihêra bi destar re û me nîska jî diçû dişuşt me ew jî dihêra. Me hûrkê kuftikê xwe bi destar re derdixistin, me nîskê xwe me giş ele dikirin, me berva me şeirê desta dibirîn. Ana jî tiştê me giş bûne bajar re, giş îlaçkirî ne, giş nexweşî û qansêr çêbûne. Desta yekî awayî a me wa dikir. 11 şeva çûm desta re. 11 şeva em qîzî wek te bû. Em jî re dikir mast û me masê xwe jî kerê dikir. Me dibir ber cadê masê me heya em diçûn me giş masê me giş dirjiya. Kerê li disa kerê bû. Min hîç ê nedikir nizanîbû. Xesê nizanîbû em jî cahil bû naşî bû me nizanîbû. Aniha jî me penîr em ji xwe re elîmî me penîr çêdikir. Pez bû, mî bû, bizin bû, setheb bû, partiya te didot, me dew dikira, me wî rûnê nivişt dixwar, me qeymax dixwar. Hê aniha wayî dikin penîr ka. Me dew di meşkê dikira û me wî rûna me meşka xwe vala dikir, wî dewa vala dikir rûnê me ûf dikir. Eyarê heywan me çêdikir, me dixist ceptê, me ber rû dikuta, me hûr dikir, destar dihêra û me meşka xwe dixist a cepta kerandî. Me îca dişuşt û me pê werdikir wek hinê bû. Îca ana meşka ceyranê ye, îca ana ceyran e, demir e, meşk tune ye, ceyranlî ye. Îca fîşê dixinê û dikilê bi xwe tê kelandê. Me mehiya me kewda mehî çêdikir. Ka anha hey tiştê xweş. Mehî jî me danê xwe dişuşt û me ber nav devê xwe dida û me li hev dixist. Mehîra me ker diket û me jî mehîra xwe ber teştê dida û me dêra. Me masteyê xwe ber teştê dida me li cemidan berê ceyran tune bû. Me diçû ava cemidî serê sibê tanî. Gundê me re bavê min bistan pir bû. Me zebeş diçandin, me petîx diçandin, me qetî û icûr diçandin. Anha jî diçînin. Em meha gulanê îca em datînin û em çape dikin, tora wa dikin. Dîsa me re birêm hebik nexwarin bi quranê. Tirşî li gunda tune wa me hinek bîber xwe dikir û me dixist bîdona lane çi dikirin. Kî zeytûn çi dikirin, lane çi dikirin. Tirşî em bîbera xwe avînî xwê dikin. Û em dixin sûravkê û heya dibe payîz, payîzî jî em ê her lanê xwe bînin, em qitîkê xwe, em selatalixê xwe em xwê dikin, em îca dibe payîz em nav hev dixin ew hewc, ê ji ser bê sarimsax. Bexdenûs. Em gişî hûr dikin û em ê bînî sîrka xwe, em noka dixinê, em sîrê dixinê. Em sîrka xwe ber rese didin û paza kirî min tirş dibe xweş dibe. Şekir jî tirş dike. Evî bira evî ya gurover a zer hebû û evî ya tirşî hebû ava ya tûj sor. Ewc û qitî û bexdenûs û sîr û bîber û selatalix em vana dixinê û sîrke û lanê em xwe em qirnebiharê jî dixinê wele way wan tişkî nexistiye. Wan ne lane xistiye ne qirnebihar xistiye. Ê me ez lana jî diximê qirnebiharê jî. Qirnebihar jî hema meriv tîşû dike û kir hewcî. Û meriv davî nav û li hev dixwe dixwe. Ji bo payîzê em bacana eş dikin, em dolma eş dikin, em firingiya eş dikin, em kundira eş dikin û havînê em eş dikin. Û em em ê dimsê bînin û em mewca tînin û em tirşiyê çêdikin û em zeytûna çêdikin û em penîr çêdikin. Me zeytûnê xwe jî xistina avê şêrîn kirine. Me îja anha sûravka wan çêkir, me hingî yaxa xwe, me îja ava wan ser vala kir, me şuşt, me xwê kir, me zeytûn yaxa xwe xistê, me xweya xwe pê wer kir, va me xistî bîdon, me sûravka xwe ber ser da. Em derin her sal min çûn Dêrikê, em gund bûn, min çûn Dêrikê me ji xwe zeytûn tanî. Me mewîj dibirin, me zeytûna dida û em dihatin. Ji an em pera dikir. Em pelê riza jî dadigirin, em wan jî çê dikin. Pelê riza jî em jê dikin, bîdonê xwe dibin nav riz û ez tebaxa çika xwe dibim legana xwe û xweya xwe jî dibim avê ber re didimê û hema ta wext tije dikim tîm tê de dikim dixwim dirê vê dikim. Dema qenûçê jî em dirin dibrêjin bayî canê xwe û em qeşêrin. Û em tînin sîra xwe dixinê, hêkê xwe dixinê. Ê ku firetê xelkê heyî ji xwe re haziriya zitanê dikin. Ev şûşa çê dikin, bebeqinûçê çê dikin, bîbera dibrêjin. Salçe jî em hûr dikin û em derin dibi sibe em digivêjin, em li sûgê çê dixin, em datînin ber tavê û ev dikin û hinek dikelînin hinek datînin ber tavê çê dikin. Her tişt payîzê qotê xwe dixwin hundir. Em ji ziftanê li ser rûdinin dixwin. Berê gunda çi bû mehîr bû, şorbe bû, şilikî bû, ji te bibêjim hebnîsk bû, kutayî bû, kutilk bûn, şamborek bûn, bilxur bû, pirinc bû, miqerna bû. Ana pere hey pir bûn.